لإستانبول چالکی که پارێزەران دەست پێ کرد بە سەرناوی پاراستنا نۆبەتا پاراستنê پارێزەرên girêdayê baroya Stenbolê li pêşiya dadgeha Stenbolê gihîştin hev bal kişantin ser wan kêşe û problemên ku li qada dadweriyê bi rêva diçin bi taybetî jî astengiyên li ser parêzeran mijara wana li vê derê çalakiyek îro dan dest pê kirin wê ew çalakî diyara li hemû bareyên Tirkiye jî berbelav be û her rojên pênşemê jî wê ew çalakî berdewam bike yek ji parêzerên girêdayê baroya Stenbolê Kemal Aytaç digelmeye. Hocam nedir sizi Mamosta unji bo çeve nöbete û çalakiye dikin. Yani aslında özellikle da demin Davida siyasi iktidarın yani artık Türkiye'de bir destilata siyasi zahtel ser darazet ke û bi talimat al mirov tene girtin ya da bir takım görevlerden dolayı değil. Welatî nejber ya erka xwe karê xwe em dibînin ku parêzer jî ji ber karê xwe têne girtin û têne zindanî kirin. Ev kareke ku ji bo bêdenkirina civakê tê kirin. Dema ku wiha dibe divê mirov bertekê nîşanî vê yekê bide. An hûnê bêdeng bin û xeradest bikin û ev sîstema zextê wê berdewam bike an jî hûnê dê li hemper vê yekê rawestin û çepereka parastinê ava bikin. Ji ber wê jî em xalên berxwedanê ava dikin mel vê derê bi nobeta parastinê xwest em destnîşan bikin ku em derdê hemû welatiyan nîşan bidin û zilma ku li wan tê kirin em li hemper wê yekê bisekinin û ew tişt pê bidawî kirin. Ji aliyekî ve jî em hev pîşeyên me ku di zindanan da girtîne û bi hemana wê ku hatine girtin welatiyan ra em dixwazin moralê bidin wan û piştgiriya wan bikin. Em bi vê armancê vê nobetê digirin. Ez wiha difikirim ku di demên pêşmeda dê li hemû Tirkiye û li welat bêne kirin. Dê vî awayî berdewam bike. Em dê her hefte bi berdewamî nobeta parastinê li vê derê bigirin. Yani serokên baroyan, hiqûqnas, nivîskar, rewşenbîr hemû kesên rewşenbîrên civakê em dê li vê derê bikin em mêvan û daxuyaniyan bidin medyayê. Em dê vê tekoşînê berdewam bikin bi biryardarî. Em ê vê yekê bikin. Ez hêvî dikim dê ev karê me Sûdê bigîne tekoşîna demokrasî û adaletê ya li vî welatî. Em bi vê nobetê em sînordar namînin, em dê meşal dar bixin, em dê şevên hevkariyê li dar bixin, em dê daxuyaniyan bidin. Planên me gelekin û bi vê hevkariyê û bi vê tekoşînê em dixwazin encamekê werbigirin. Tiştê ku em dixwazin bikin ev e em hêvî dikin ku dê civak jî bertekê nîşan bide û em ê serkevin. Kemal Aytaç bu yek jî parêzerên girêdayê baroya Stenbolê di van salên dawîn de di van demên dawîn de li nava Tirkiye hejmareke gelekî zêde parêzer têne girtin bi taybetî dema ew dixwazin li dadgehan muwekîlên xwe biparêzin astengî ji bo wan têne derxistin wekî din jî gelek kêşe li qada dadweriyê hene nelrêtîn ku li qada dadweriyê bi rêva diçin dibin rojev her roj ji ber wê yekê jî bi pêşengiya baroya Stenbolê ew çalakî hatiye destpêkirin weke mêvanê me jî gotî di rojên pêşta diyar ew ê li gelek bajaran Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çalakiya parêzeran bi rêva biçe da hinekî bal bêkişandin bo ser ew kêşeyên ku li qada dadweriyê bi rêva diçin.